دستيا پرورده و فێرگرنی یا رقای به شاهیەکێ دبستانا بناوێ ئەحمەد جاسم vekirin. Di şahiyê de hunerên meclisa rêveber a Reqayê meclisa malbatê şehîdan desteya perwerde û fêrkirinê û hejmarek mezin ji dê û bavên xwendekaran beşdar bûn. Di merasîmê de gelek çalakiyên cihêreng ji aliyê xwendekarên dibistanê ve hatin pêşkêşkirin da ku kêfxweşî û serbilindiya xwe ji bo vekirina vê avahiya nû ya perwerdeyê bînin ziman. Li dawiya merasîmê de dibistan ji aliyê malbata şehîd Ahmed Casim ve bi şanaziyeke mezin li ser fedekariyên şehîdan hat vekirin. طبعا هيئة التربية والتعليم تحث دائما على إعادة وإنشاء بناء المدارس. دستیا پرورده و فێرکردنی هەردەم ji bo avakirina binêsaziyeke nû ji xwendekaran re di nav kar de ye. Dibistana ku îro bi navê Şehîd Ehmed Elcasim hat vekirin, yek ji projeyên me yên di vê salê de bû. Dibistana bi navê Şehîd Ehmed Elcasim hat vekirin, bi taybet ji bo bibîrxistina fedekariyên şehîdan di rizgarkirina bajarê Reqayê de. Careke din jî em weke desteya perwerde û fêrkirinê ji bo peydakirina pêdiviyên xwendekaran da ku di jiyaneke aram de bixwînin amade ne. إلى تأمين كل ما يحتاجه الطالب